Belê temaşevan nêje em dîsa bi Hekkariyê berdewam bikin. Zanîngeha Hekkariyê de şahiyên biharê dest pê kirin. Nêzî 600 xwendekar tevlî vê şahiyê bûn. Akademîsyen jî di şahiyên de cî girtin. Şahî bi stran û govendên kurdî dewam kir. Niha ew dîmen wê bê ser ekranê lewra ji Gümüşhaneyê jî mêvanên Zanîngeha Hekkariyê hebûn. Berê niha xwendekarên ku ji Zanîngeha Gümüşhaneyê hatin Hekkariyê bi hev re govendê digirin. Nêzî 5000 kes gelê Hekkariyê jî vê şahiyê temaşe kirin. Şahî dona pêr dest pê kir wê îro jî berdewam bike ji gelek bajarên cuda xwendekar li Hekkariyê civiyan. Niha bîstek ti wê bê dîmenan de wê bê ser ekranê piştî horonê wê govend bê gerandin. Zarokên Hekkariyê bi cilên gelerî niha ew jî lîstikên xwe dilîzin xeynî vê yekê xwendekarên Zanîngeha Hekkariyê jî li wê derê bûn ber ve kolana Cumhuriyetê meşiyan. Piştî vê yekê şahî dona pêr dest pê kir, niha ew dîmenên rengîn ji Hekkariyê, ji Colemêrgê tê ser ekranê, eleqeya gel wayî hûn jî dibînin eleqeyek pir zêde hebû, zeybek hate lîstin, horon hate lîstin, govend hate gerandin, bi vê şahiya ku li Hekkariyê hate kirin, Rektorê Zanîngeha Hekkariyê Ebûbekir Ceylan jî, akademîsyenên Zanîngeha Hekkariyê jî di vê şahiyê de tevlî xwendekarên xwe bûn. Nêzî 600 xwendekar em dîsa dubare bikin bîr li vir de cî girtin niha zarok govendê digerînin bi kincên deverî bi kincên gelerî govendê digerînin stranên kurdî li wir de hate gotin. Belê di vê şahiyê de Kardeş Türküler, Koma Kardeş Türküler jî derket ser dikê û xwendekar bi sê zimanan bi stranan şa kirin, bi tirkî, kurdî û ermenîkî Koma Kardeş Türküler stran gotin û dilê heyranên xwe, dilê hezkirên xwe coş kirin em karin bêjin. Di vê şahiyê de, di şahiya ku êvarê don êvarê hate kirin de jî nêzî 5000 xort û ciwan û gelê Hekkariyê cihê xwe girtin. Çal çal.